Zozan ev çi ye? Gorî birinc e. Ji bo çi ye? Ez ê dolme çêkim îşev. Ya ma min ji bo dolma niye ji xwe deste razî ya min ez lêxistbû heft qulaka. Ya ji bo daweta keyo me anîbû qurbana çavê te ji bo ku deqena dawetê em birinc û tirşikê bidine dawetvaniya. Wî pana neşkî hewe ye. Hûn nizanin ka şût ye yan na. Şasê pîs. Heh! Heh ji dervê pincarê hûr ke. Na wela hemî hûr neke zehf e. Bila nîvî bimêne careke dî. Subhanallah, subhanallah. Dîsa çû va çol mola geya daya hevê yaw. Yaw em şeveqa geya dixwin, em êvara geya dixwin, em nîro geya dixwin. Ez nizanim geya di me de şîn hat yaw. Erê bavo, ji dereke têr xeber didin. Ha dîşev ez pincar çênakim. Çima? Çênakim. Ha madem tu çê nakî fikrekî min dê gelek xweş heye ez dixwazim bo re parve bikim. Erê. Fikreke te heye û tu dixwazî bi me re parve bikî. Erê. Na heyra na bila bêrika te bimîne fikra te. Dibe ku pêşerojê pere bike. A din ez dizanim tu yê çi bêjî. Ez ê çi bêjim? Tu yê bêjî zozanê hindikî av têxê, zozanê hindikî rûn têxê, rozanê hindikî xoy têxê, zozanê binê tûp kêm ke. Na na. Tê bêjî zozanê em xavî xavî bixwin. Na, ew ji têrê nake tê bêjî na Zozanê, em derkevin derve wek heywanan biçin. Na Zozan xanim, min ê ne yek ji va jî bigotana. Ez beriya ku ez derbasî aliyê dî bibim, ew pencer sê roja ez çûme çiyayê Qereçdaxê min pino pino min daye hevdu min aniya. Ma ji wê xweştir heye û ya di dowa jî dizanê. Fikrê min weke ku ez û Keyo em lev bidin hundirû de. Em pisînga hevdu bigirin û bibê qîr û qiyameta me û ta hemî li me werê hevdu. Û Keyo pêxwaz ji mal baz bidê, ez jî rajme darekî bera dûv bidim û tu jî bera dûv min bide heta ba mala Beşîro. Vana wî helbet ew tax me were bi civê bije xêr e, eyb e, kur û filan mêvan wê me bêxine hundirû de. Em ê şîva xwe jî bixwin. Em ê ça xwe jî vexwin û em ê fêkiyê xwe jî bixwin. Û em ê paşê rê bigirin wene malê. Nabe. Ê di birçî de bimrî jî ez gotina te nakim. Wala keyfa xwe ne. Tu dixwazî, hûn dixwazin, werin hûn dixwazin newin. Xwedê ez ê herim ba mala Beşîro. Ez zikê xwe ez ê zikê xwe bidime ber mirîşk û tirşikê û bilincê. Heta bi dewsî ez ê bêx bibe. Na wala dem demî ez ê heme wa mezêlê dî jî kes min nebînê. Ez ê xwe hilkutim û bi vî alî va û bi vî alî va û bi vî alî va ez ê wilo bi sîqla dagirî min xwe heta sê roja ku ez birçî nebim hewceyê te û keyê te nebim. Eh ew ez ê çom herim. Ya du sal e te paltoya me xwe dikî. Çiftika bavê te ya. Ev çi ye te te? Fındık na. Fındık oğlum. Çiftika bavê te here fındıka miştere anîne newlo. Mêxtûne heft qul û qebêna da. Kura law me ev ji nîşaniya te re bi hêz dabû. Ji bo ku deqe nan bidine mêhvana te tu her roj firtê serê tu dixwê. Ê erê ya bû ez ersal çime findiqa ez ji xwe re tênim ez difirojim ez ji xwe re sê çar kulma jî dilênim ji bo ku ez geyayê te nexwim ji xwe re sê çarek anînim ji bo ez bixwim ya te dîsa findikên min birin ya. Erê wela xêra Xwedê ya. Nexwe tu here ji xwe re bişixule. Zozan xanim bila here ji xwe re bişixule. Ê malik li min xirab bû. Kî wela got ez we têr nakim. Hadi derk derk. Ev ez ê çûm herim. Kew, ra balkona bişê. Ez jî ne cil hene ez ê raxim. Tamam ya dê. Çi çi çi? Balkon? Şu lawir ne hewcê balkon şuştinê ya. Wextê ez hatîm dinya ewr bû. Namênê deh deqê dî wê ji xwe baran werê. Wextê ku baran hat. Paspasekî lê bide, pê kincikekî jî ziwa bike, eva xilas bû çû. Zane fatora avê çiqas zam hatiye serê he? Subhanallah tamam ya bo vazê her me ser baqolê ez ê hêviya baranê mêrim ku baran were ez ê destê xwe jî vekim ku ez ê dua jî kim ji bo baran zû were. Hadî fikreke min heye. Madem tu dibêjî baranê bibare, zanî bîneke pîs ji te tê. Bin baranê ji serê xwe bişû û sa werê. Keyo qalibe sabûn bavê xwe ra bîne. He, gava ku te serê xwe şûşî, zanî diyar e ku tavê derkeve. Bin tavê ji xwe ziya ke pênc pêşgir neherimîne. Wey saeta te sed carî xweş. Haş te re hebo sabûna te jî va dîsa ez ê diçim înşellah lehî rabe. Înşellah ku wilo ev der li ber lehiyê herin. Here here zêde xeber nede. Yaw Zozanê bi rastî jî. Yanî carna jî fikrê te gelek xweş in ha. Ya fikre ji vir de heta ba mala Beşîro qederek dûr e sê taxt navbera me de ne. Li nîvê rê de baran werê ez xwe tazîm kim sabûra min jî berîka min de ye û ez serê xwe cilê xwe hemî ez bişû heta bigihême malê jî ez ê ziwa bibim. Xatirê we. Êdî em hev dikin ne saetê. We saeta te xweş. Keyo! Aya dê. Ha ji te re pere. Here porê xwe jê ke hê ku bavê te nehatê tamam. Ji xwe bavê te têra xwe me rezîl dike. Xweşik van derê te bila xweşik bin wan. Amed ez ê here kir xwe re. Dayê xwe bana serê te. Hadi. Çi hatiye bi xewer min? Kewr wet. Hadi çi bû hadi. Çi hatiye? Hadi. Hadi. Min 50 lira da keyo hadi. 50 lira? Beni kurwa para. Tiştekî tune serê tenê şikestiye. Na na ba başî baş. Na na baş. Serê min şikestiye. Na na tu başî baş. Ya Zozanî ez te dît ez çûma ba mala kurapê xwe Beşîro. Ez gihatime nîvê rê nîvê cehdê meza taviya baranê dayê da. Min jî raşta sabûna xwe min ji berîka xwe derê xist û min got ez ê serê xwe bişûm. Birano ez çi bibînim û ez çi nebînim. Erebek hema hat got wirî gir bin çengê min da û ez avêtime wî halî. Ez xistime vî halî da. Xwedê rihê te bistîne hatî. Wê Xwedê bi çi qasî pere lê diçinan na? Ya tu dimrî dimrî hê doza pereyan dikî hatî. Kurokeyo ka bişêne tu ambulansekî. Tabii ya bu. Na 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 ambulansî ez zanim wê pera bixwazî. Belaş me nabê nexweşxanê. Zozanê. Ha ha. Keyo baş li min guhdar bikin. Ev wesiyeta min e dawiyê dibe ku ez 100% ez ê herim û hew vegerim. Min li bajêr neveşêrê. Ji ber ku mezelê bajêr hebî peran e. Min kerekî siwar min bişêne gund. Zozanê qurbana çavê te. Va cila jî paşî ji min bike û bila ji keyo li xwe bike xwedêkî. Eya bo çakê çi xwe diya min a. Hay hadi.